هەفتەمێک و پارتیا یەکێتیە دەموقراتیک پێدێ و بەرپرسên xwe bi çi şêweyekî hebûna hêzên pêşmergeyên roj li nava xaka Rojavayê Kurdistanê de napejrînin, da ku çareyek ji krîza deverên Kurdî re were durustkirin û buhaneyên Tirkiyeyê werin birîn, di heman demê de hevdîtinan bi rejîma Esed re li dar dixînin. Da ku ji gefên Tirkiye di derbasbûna deverên Kurdî de rêzgar bibin û sênaryoya Efrînê li deverên din dubara nebe. Roja yekşema Borî hêzek ji pêşmergeyên roj derbasî nava xaka Kurdistanê bûn û hevdîtin bi hevpeymaniya navdewletî û Qesedê re pêk anîn, da ku çareyekê ji gefên Tirkiye re bibînin. Lê li gor agahiyan ku peyedê hebûna pêşmerge li nava xaka Kurdistana Sûriyê de nepejirandiye. Ku di heman deman de çekdarên rejîmê û Êranî û biyanî li nava xaka Kurdistana Sûriyê de qebûl dikin. Li gor malpera Bas News belav kiriye ku duh roja duşemê li bajarokê Eyn Îsa yê ser girêsipî ve bi serpereştiya Êranê hevdîtinek navbera peyedê û rejîma Esed hate li darxistin. Têde rejîma Esed ji peyedê xwestiye ku deverên dibin destê wê de radestî rejîma Esed bikin, da ku tu operasyon ji aliyê Tirkiye ve neyên ser herêmên Kurdî. Jêdera ji Bas News re herwa bar kişandiya ji ser wê yekê ku rejîma Esed tekezî li ser serweriya niştimanî kiriye û pêwîstiya vegera desalata rêveberî û ewlekariya rejîma Sûriyê ji bo wan deveran kiriye. Li vû tevgera leşkeriya Tirkiye her dişe gurtir dibe û bi taybet li ser sînorê girêsipî û serêkaniyê. Li gor hikûmeta Tirkiye dibêje ku eger heye di nêzîktirîn dem de ew operasyon dest pê bikin û tanha peyedê tu tedbîr ji bo dubara vegera sînaryoya Efrînê li wan herêman de nekiriye.